Temaşevanên hêja dema we xweş be. Bi rastî gerek xwişka me Fatma ew pêşkeşvana vê xelekê bana, vê mijara giring bana, lê mixabin ew li Qamişloyê û xeta înternetê gelekî lawaz e. Ez ana di şûna wê de min bi ringekî katî û hat gewhat û derbas bû ew ê karibe vê mijarê bişopîne heta dawî. Destpêkê em ê ser mijarê biaxivin, paştra em ê her du mêvanên ezîz pêşkêş bikin da ku em gengeşê li ser babet me bikin. Mijara sereke rewşa ya Kurdistana Rojava dema îro de ye. Ka di çi warî de xelkê me li hundirê welat çawa jiyana we çawa derbas dibe. Îro ro rêkeftinek hêja derbas dibe di navbera di hêzên Kurdî de ku ENKS ye û yek û PYD ye. Em ê li ser vê bi kûrbînî em ê li ser biaxivin bi her du mamostayan re. Her wekî dî jî gelek rewşên awarte çê dibin li herêma me, li herêma Kurdistana Rojava. Em ê wê jî bînin ziman çi li ser qanûna Qeyserê guhegerhat û pêk hat li herêma me gelo wê çi encamê bide, wê çi tadê li miletê me bike. Her wekî dî jî mesela zada zadê ku dişewitin li welatê me li herêma me wekî dî jî perên heqê genim wa yanî gelek mijar henin em ê li ser biaxivin lê mijara herî giring û sereke wek me got li ser va dîtinên di nav her du hêzên Kurdî de nin ku di pêşerojê de wê pêşeroja gelê Kurd û qezenciya di kêşa Kurdî de ka wê çi bikin çi nekin. Bi rastî gelek mijar gelek pirs henin em ê karibin li ser geleka rawestin li gor demê û em hêvîdar in ku her du mamosteyên hêja ew jî karibin zanyariyên ku li cem we hebin ji we re wek temaşevanan pêşkêş bike û karibin hûn jî sûdeyekê ji wa zanyariyan bigirin. Di mêvanê me Ezîz wek min got henin yek jê siyasetmedar Sedîq Şernexî siyasetmedarekî ji mêj ve di karê warê siyasî de kar dike. Em ê paş li sênekî ser jiyangeriya wî biaxivin dema ku em pirsê jê bikin. Wekî dijî mamoste Rêzan Şêxmûs e serokê sekretêrê şepola pêşeroja Kurdistana Sûriyeyê. Hûn her du bi xêr hatin mêvan Ezîz. Gelek spas. Mixabin xwişka me Fatma îro ro dema wê yanî li Qamişloyê înterneta wê gelekî lawaz bû. Ji ber vê ez diketim şûna wê de û ez hêvîdar im hûn qebûl bikin wek pêşkêşvan û ez jî bi we kêfxweş im ku hûn her du mêvanên ezîz hûn li gel min in di vê xelekê de di vê mijara giring de. Em hêvîdar im em her sî bi hev re karibin tiştekî baş ji temaşevanan pêşkêş bikin, em karibin tiştekî baş bidin wa, sûdeyekê bidin wa. Mamosta Sedîq ez ê destpêkê ji cem te dest pê bikim, lê berî ku ez dest pê bikim ez hez dikim ji me temaşevanan re bêjim ku mamosta Sedîq ji mêj ve siyasetmedarekî ji mêj ve karê siyasî dike, xwendina xwe pêşî li Zangoya Helebê di beşê zimanê Frensî de qedandiye. Wekî dî jî wek me got siyasetmedar bû ketî gelek radeyan de di hundirê siyasetê de di partiya çepê Kurd de bû. Paşê ket gelek partiyan de û heta û yekîtiyek çêkirin nav sê partiya de ew jî mirovekî giring bû di wê meselê de. û heta ne jî siyasetê diçopîne. Her wekî dî jî nivîskarekî, rewşenbîrekî hêja ye, gotarên siyasî dinivîsînin. Ji mêj ve di dema ku pelavokên partiyên me hebûn wî ew pê beşdar dibû. Heta îro roj em dibînin gelek nivîsandinê wî henin li ser malpera malpera jî bela dike wekî dî jî li ser rûpela xwe ya Facebookê. Mamosta Sedîq em ê berî ku em herin yanî pirsa xwe ya giring Rewşa me ya Kurdistana Rojava bi gelemperî wilo tu çawa dibînî îro ro rewşa milet, rewşa siyasî bi gelemperî û bi kurtî ji kerema te re paş re em ê herin mijara rêkeftinan. Fermo. Gelek spas ji we re û ji Yekîtiya Giştî ya Rewşenbîr û Rojnamevanên Kurd re yê ku ev derfet çêkir. Û dîsa jî ji qenata Rewşen TV re kek Înayet Dîko berê ve jî ev xizmetê we hat kê û ev derfet jî wî jî alîkar kir ji me re çêkê. Min dixwest ez bêjim tiştek cem Kurda heye dibêjî gerê wextê bikevê gelek hezba de pişkî ne cihê em bêjin kêfxweşiya ye. Ez dest pê kir heyata xwe siyasî sala heftê 67 de. Lê Partiya Çep bûn ev her du partî tenê bûn di hereka Kurdî de. Lê wextê hereka Kurdî belawela bû hin bi hin. Ê me me bi rastî me ez beşdar bûm pênc yekîtiyên Kurda me kirin sala 74a de û sala 86a me ji tehalfê de û dûvre yekîtî de not û di dwa de dûvre heta divê çêkirina PDKSê ya niha de. Demek ez ne di partiya de gera gera me lê min yekîtî kirine di hukmê va yekîtiya de ez gihama wedayê niha ê go em tê de. Ev yek. A dîtir jî ser pirsa te em vegerin bi rastî rewşa Kurda îro roj ji ez dikarim bêjim ji 2011 yanî destpêka şoreşa Sûrî çêbûyî em ê bêhtir de em berfireh nekin yanî ev rewşekî jî me Kurd gelek sûde jê negirtiye. Tu guh bidê de ji 2011 de me hema me me digot me hingê digot yala wê niha Beşar el-Esed bikeve niha hukm bikeve me Tûnisê dinerî me Lîbya dinerî û me biryarên xwe ava dikin me wek Kurd ava dikin ser esasê wê ketina wê hingê bê. Lê me nezanî ev rêxistina ha şebekek ji elaqetê duwelî û alemî çêkiriye û munezematê munezematê kûr yê dinyayê de heye û heta bi cuha û masoniyetê re û xwe girê daye ev tişta ha wextekî de Mistefa Atlas eşkere kir ji kurê xwe re got ku kurê me ha jî hebe ev nîzam zû bû nakevê girêdayena wî bi munezematê kûr de gelek heye yanî. Diyar e wiha kiribû me jî em tê negiştin. Ji ber vê yekê de siyaseta me gelek carna rojane bû ya me hereka kurdî miletê me rojane bû û me digot ha wê bikeve heta niha jî em di wê de difikirin va wê bikeve û va wê niha ev qanûnê bixe va ev wetayê bixe û eva jî me bêhtir dêmek mejiyê me çûbû alî merhela piştî Sûrî bikevê, piştî ev rêxistina herê, piştî ev faşiya herê. Em nefikirîn ka niha ji niha heta bikevê em çi bikin û ev neh salê niha ê borî bi rastî me gelek sûde jê negirt me ti kar jê nekir. Yek jî jê mesela wed'ê Kurda em em bela bû nav her du qewetê Kurda qeweta partiyên partiyên me yên 50 de yên niha îro roj wed'ê meclisê de ne yan û ev kesê ha nekarîn bibin qewetekî lîzvanekî xurt li ser sahê. Di wextê ku wa dest pê kir eskerê wa hebûn, qeweta wa hebûn, dikarîbûn bistînin wextekî de Beşar Esed rêkira pay wa em hemû dizanin destpêkê de ku werin em hîwarê bikin. Niha ev jî cihê munaqeşeyê gelo Kurd çûn baş bû yan neçûn baş bû meselen. Çawa ev PYD kete ser me ket derkete ser mesrehê kê ew şixuland xiste xizmeta xwe de û heta niha îro di xizmeta xelkê de. Ev tiştê hemû jî bawer ke divê em nerînek rexneyî rojekî em ser bisekinin û em bêjin û me gelek şaşîtî kirine. Lê ez dikarim di çend nuqtên mueyen ez bêjim meselen. Me nekarî em xebata xwe bilind kin alî li gorî ehdafê xwe. Heta niha jî me meşrûek qewmî kurdî ne nedaniye, me neresimandiye em bêjin mesela em Kurdistanek azad û serbixwe û çêkin û û em tenê bin û meşrûê me yê qewmî û eleqetê me bi hikûmetê re heya niha me zelal nekiriye. Eleqetê me heta niha jî me muarada ev muarada geh carna dibêje em bi we re ne û didê me ye Me nekariye em wê vê opozisyonê de em xwe heta niha wed'ê xwe bihelin. Ya dîtir şerîa kurdî de me heya niha jî gelek caran e taban em bêjin PYD şerê me kiriye wek hereka kurdî û xwestiye me ji sahê derxin lê hemberî wê me bedail jî çênekirine em nav miletê xwe de bimînin em xwe dibin PYD kariye. Me ji sahê wek siyasî derxê gelek cara û wek wicûde kurdî jî bi hezarê xortê me derxistin jî me nekarî em tiştek ji vê meselê bikin em jî ev jî cihê sersekine ye yanî. Ya dîtir jî têkiliyê me PYD wek waqiek quwetek heye mewcûd e gelo ew quwet heta çi derecê durist bû şeklê xebatê pê re gelo heya çi derecê rast bû têkilî bû yan gerek ji berê ve jî me mewqif jê qedimandiba û eşkere kiriba ji xelkê xwe re neba inu wela nîv mewqif û nîv re'î hinek bêjin pê re hinek didê wê ne hinek bêjin peyda meselen xetek welatperwerî diqedimînê û xetek qewmî diqedimînê û hinek bêjin na wela peyda desteke yanî ev tiştê hemû jî me zelal nekir. Ya dîtir jî mesela me teva jî me bi hevalên xwe yî resenê esasî Kurdistana Iraqê jî mewqifê me teva jî nek bû. Ez bêjim meclisê mewqifê me zelal bû, wadeh bû tê de yanî lê mewqifê partiyên êdî yê ku îro roj ketine tevdemê de ew mewqifê wa jî. Gelek cara bi navê istiqlaliyetê bi navê no wela tesîr dibin şerê PYD didê eqlîm ev nerîna jî tesîr bûne û heya niha me di wir de jî mewqif ji eqlîm nekariye tesbît bikin mewqifek Kurdî durist. Ya dîtir dewletên dormedor yanî mesela eger bijin hikûmeta Iraqî heger Tirkiye xasatan heger hikûmeta Sûriyeyê dî me heya niha me nekariye em wek hereka Kurdî Sûrî em dewra xwe bi ware tehdîd bikin. Em bêjin heta vir hevalê me ne, heta vir em ê têkilî wa bin, heta ji vir û pê de em ê dûrî wa bin, ji vir û pê de dijmin û vir û pê de heval in. Heya niha hinek me tîham dikin wextê taban dibêjin wela em muarada me li Tirkiyê û em têkilî îtîlafê ne û mana xwe dê me ke ev hevalê me yê Kurdê vir e emîlê hikûmeta Tirkiyê ne. Heya niha me nekariye em xweşik bersifa xelkê bidin em heta ku mesalihê iqtisad siyasî em û dewletê dor xwe heya ku mesleha me iqtisadî û mesleha me siyasî em bijin jeosiyasî ferz dike em bikin heya ku em ji yevdû cihê dibin. Nokta Mamosta Sadiq bi kurtî em ê gelek ev tiştên te gelek tiştên em ê werin ser wa em ê werin ser wa helo bi hûrbînî em ê ser wa biaxivin. Belê, belê. Ez ê te ez ê te vegerim baş e. Bes tiştek hem dixwest ji birayê xwe bêjim birayê Sadiq rast e mesela heta Hafız Esed digotin zilamekî masonî bû yanî û wexta masoniyetek nîzamekê rejîmekê biparêze û zû zû ti carî nakeve yanî ev tiştekî wek wek sîstemekê qanûnekê li cem masoniyayê di alemê de bi vî rengî tê gotin. Ez herim cem birayê Ezîz Rêzan Şêxmûs mamoste Rêzan Ew jî siyasetmedarekî me yê hêja ye û îro ro bûyî sekreterê şepola pêşeroja Kurdistana Sûriyê. Mamoste gelekî ser jî nengeriya te ez naxivim tê karibe axivi. Bes dizanim yanî îro ro 15 sal ser damezrandina şepola pêşerojê di derbas dibe. Û îro ro hûn ketinin gelek sala hûn dervî ENKSê man Encûmena Niştimanî ya Kurdî ana hûn derbasî wê jî bûnin. Ez hez dikim hinekî li ser dîroka şepola pêşerojê hûn tu biaxive çima ji yekê dema ku hûn û kek Rehmetî Mişal Temo we dest pê kir îro ro em dibînin belkî sê Bûne sê perçe an jî belkî zêdî sê perçe. Ez hez dikim te wilo wek dîrokekê bi kurtî li ser vê biaxive û paşrî ser ana derbasbûna we li ENKSê. Fermo. Gelek spas destpêkê de ez Rewşen TV pîroz dikim û ez hêvî dikim jî kê karibê bi rolek giring bilîzê di ragihandina Kurdî de. Îro pêdiviyek me heye ji bo vê ragihandinek azad, ragihandinek serbixwe ya ku karibê bi rastî bi rolek gelkî giring ji bo mafê miletê Kurd. Cardî pîroz zîbahî ji bo wa û ji bo kak Enayet Dîko. Bi rastî wextê gota anî ziman rewşa şepêla pêşeroj keserek kûr hate me ji ber me bi rastî berî 15 sala ev şepêl hate damezrandin me û şehîd Mişalê Temo hêvîn me hebûn ser ser bingeheke giring me ava kir ji wan bingehên serekî bûn yê ku me didît berevanî kûr di ber mafê miletê Kurd û hebûna wî de me didît Kesatiyek giring ji bo Kurdê Kurdistana Rojava me didît biryara Kurdê Sûrî gerek destê wa de bê ew bikaribê bi bi xurtî berxwedanê bikê ber biryara xwe de. Bi rastî tevlûwilo jî me didît rejîma Esed rejîmek ne cihê bahweriyê ye, rejîmek îstibdadî ye, rejîmek zordar e. Gelek tehda li miletê Sûrî bi tevayî kiriye. Divê bi tundayî me dijî rejîmê em sekinîn û me didît ew rejîm wê ti carî nebê alîkar pêşxistina miletê Sûrî bi tevayî de. Xuya dikir ew ew tundiya nerîna me siyasî li gor rejîmê bû sedemek ku çavê rejîmê li me vebû û şerekî bi dijwarî ji bo şepêla pêşeroj hate kirin. Bi rastî di destpêka şoreşa Sûrî de şepêl bi rolek gelek giring leyîst ku karibê herêmên Kurdistana Sûrî tevlî şoreşê bike û karibê jî pirsa Kurdî bibe pirseke çare pirseke çare pirseke serekî di tevayiya Sûrî de. Bira mixabin yanî têrorkirina şehîd Mişal Temo û ev yek ji sedemê serekî bûn yê ku rolek. lawaz leyîst dijî şepêla pêşeroj û ew yani ne bi tenê yani sedemek sedemek zatî jî hebû em bi xwe jî kê yani em ne em negihabûne wê bahweriyê ku em ê karibin em ê bi wê lezê şehîd Miş'el Temo ji nav xwe bibînin ku bar kiriye. Ev hemû sedem çavin gelek dijwar li me hatin vekirin. Me nikarîbû şepêlê biparêzin. Em bi rastî îro em di rewşek gelek gelek xirab de ne. Îro mixabin wek te anî ziman îro sê yan çar şepêl hene û ev ne cihê rehetiyê ye li cem min wek kes jî kê ne cihê rehetiyê li cem tevayiya kesê ku piştgêriya şepêla pêşeroj dikirin. Lê yanî em bi xwe car dî yanî ez car dî vê dibêjim em di qonaxek tarî de ne hêviyê me ku em bikaribin ez nizanim heta kuja ez tê ez ê karibim bi vê rolê bilîzim ge car dî em karibê şepêlê bi hêz bikin bi xurt bikin karibê vegerê ser wê rêbaza giring ya ku me didît rêbazek hêja ye ji bo miletê Kurd bi tevayî lê bêguman ez yanî hewldanê me wê berdewam bin ez hêvî dikim ku em tê de serkeftî bin. Ya din jî kê ji bo mesela Encûmena Niştimanî Kurdî em berê di Encûmena Niştimanî Kurdî de bûn û ew nakokiyê ge di navbera me de çêbûn yê ku ana ku ji ber vê em bûna di sê parçê şepêlê. Got hingî Encûmena Niştimanî Kurdî biryarek stand, got ema goya hûn ê li hevdû vegerin yan jî kê hûn ê herdû hûn ê li derveyî şepêlê bin, de derveyî Encûmena Niştimanî Kurdî bin. Ev bû sedemek ku em çend sala mane li derveyî encûmenê. Niha piştî ge her yekî ji me riya xwe nas kir, hek em bin yan jî kê heka hevalê me kak Siyamend bê yê ku wî navê xwe kire Partiya Azadiya Kurdistanê yê me jî me navê xwe kire Şepêla Pêşerojî Kurdistana Sûriya îro em her du jî cihê xwe di şepêrê de digirin di meclis di encûmenê de digirin û hêviya me jî ew e ku em karibin alîkar alîkar bin ku em encûmenê bêhtir xurt bikin û bihêz bikin û em pevra karibin bi rolek giring pêşxistina wê de bikin. Wala ez facêm yani no Siyamen Cana ew jî ketiye encûmenê de. Baş e karibe Narîn Metînî jî jaliyê em bêjin yek PYD jî ew jî derbas bê demê çi helwesta we be. Ew yani mixabin yani Narîn yani car diya dibêm Narîn wê na ji xwe rêke dî dîtiye yani ew niha hişkera tevlî Yanî PYD bûwa û ew na riya xwe berê nas kiriye û derbas bûwa lê bi rastiyê me em wekî din em xwe dibînin parçekin serekî ne ji Encûmena Niştimanî Kurdî û em ê berdewam bin di piştgêriya xwe ji encûmenê re ji ber em dibînin bi rastî çarçêwek niştimanperweriya çarçêwek Kurdiya çarçêwek Tecsîda mafê miletê Kurd di Sûrî de dike û parçeke ji projeyê netewî Kurdistanî bi tevayî. Belê spas gelekî mamoste Rêzan. Ez ê vegerim cem mamoste Sedîq Şernexî. Mamoste hêja em ê werin ser mijara sereke ya îro ro nêzîkbûnek di navbera ENKS Encûmena Niştimanî Kurdî heye û PYD Partiya Demokratî Sûrî. Yekîtiya Demokratî Sûrî Yekî Demokratî Gelek gengeşe li ser vê meselê çê dibe, gelek cara li hevdû civiyan in. Dibêjin enekesê ana çûye Kurdistanê, hinek seknandin çêbûye, rawestandin çêbûye. Gelek yanî nerîn tên gotin, ji aliyê enekesê wilo eryehîk cem we heye. Dibêjin me hilûlên siyasî ji xwe re danîn, yanî çareserkirin wilo siyasî me ji xwe re danînin. Ji alî PYD'ê de hin dengin derdikevin nerazîbûna xwe li ser vê didin xuya helwesta xwe didin xuyakirin nûna gerek ne bi vî rengî ev danûstendin di navbera me û ENKS'ê çêbibe. Yanî gelek tevlihevî heye, gelek nezelalî heye. Gelo tu xwendina te ji vê nêzîkbûnê û ji va danûstendina û çima ana rawestiyayê gelo dikarî ji me re hinekî şerove bike? Fermo. Rêzdar Ebdulbaqî ez tiştkî dixwazim iqtirah bikim ji bo vê pirsa te. Ev pirs giring e û du qism in. Qenaeta min qismê ewil îro îroyîn çi bûye tê de ez dixwazim ez vê pirsê bihewilînim ji cem te kek Rêzan bêje û a qismê dî parçê dî nû hêvî çi ne ya pêşerojê ez vêca tê de hinkî biştexim. Ê baş e li gor baş e gelek spas gelekî ji bo vê me hewildanê. Mamoste Rêzan wek got te bihîst ji kek Sedîq, mamoste Sedîq ez hez dikim ji bilî va va axaftina jî îro ro tu civîna jî ez bawerim hevalê we di civîna di jî rûniştibûn bi PYD'ê re wek yanî endamek ji endamê ENKS'ê. Ez hez dikim tu bi gelemperî biaxive û bi taybetî li ser ew çi danûstendin di hundirê wa civîna di jî çêbû tu wa jî bînî ziman. Spas. Bi rastî min dixwest berî wê ez tiştekî bibêjim yanî Encûmena Niştimanî Kurdî ji destpêkê de li cem wê yek helwesta Kurdî li cem wê çareseriyeke stratîcî ye. Yanî em yanî em dibên çarek stratîcî ye, xeyareke stratîcî ye li cem Encûmena Niştimanî Kurdî ji destpêka damezrandina wê û bi tevayî jî tim jî kê li cem wek Encûmena Niştimanî Kurdî xwe didît îro projeka netewî Kurdî bi tevayî ye. Ev ser vê estê yanî Encûmena Niştimanî Kurdî berdewam bû di karê xwe de, berdewam bû di danûstandinê xwe de û gelek cara jî kê danûstandin çêbûn di navbera Encûmena Niştimanî Kurdî û PYD de û di sê hevpeyman hatin lidarxistin. Lê bêguman gelek asteng jî kê ketin pêşiya wa de û PYD tim û tim ew ew hevpeyman nedibirin sêrî lê tim jî Encûmena Niştimanî Kurdî berdewam bû di xwesteka xwe ku ev çare ev çara stratîcî yek helwesta Kurdî bibe sêrî. Ji ber vê jî bi rastî gelek tişt hene yê ku giringtiyê didê van danûstandinê ku niha çê dibe di navbera Encûmena Niştimanî Kurdî û PYD'ê de. Yek ji wan sedema bi rastî îro belkî bêhtirîn yanî melyon û nîv Kurd penaber bûne ya dî ew guhertinê demografiyê ku çê dibin ya dî hebûna Amerîka û dewletê navnetewî li herêma Kurdistanê ya din nerînên rejîmê, nerînên opozisyonê yanî tiştekî gelkî giring heye bi rastî Kurd ji van nakokiya pir yanî aciz bûne nema qebûl dikin ev nakokî niza heta kengî karin van nakokiya lê guhdarî bikin yanî û xeyrî vê jî kê yanî bêguman yanî nêzîk heke saleke diye heke meheke diye yanî ew çareseriyek siyasî wê ji rewşa Sûrî bi tevayî re were kirin ev hemû jî kê yanî ewamilin didê xwe yanî kirin giring e îro Kurd bi nerînekê bin Kurd bi helwestekê bin Kurd bigihine warekî ku karibin yekîtî xwe biparêzin û ew yekîtî bikeve xizmeta pirsa Kurdî di pêşeroja Sûrî de. Bi rastî ji bo li gor van tiştê ku me dîtî me gotî ew sedem bûn yê ku ev danûstandinê ku çêbûn di navbera Encûmena Niştimanî Kurdî û PYD de. Ez bawer dikim belkî yanî tiştê ku giring heta niha çêbûwa ewa karîbûn yekemîn qûnax derbas bikin û bi dawî bênin ew qûnax jî kê avakirina nerînek siyasî ji her du aliya de jê navê lê tê kirin nerînan Kurdî ji bo pêşerewja Sûrî, nerîna Kurdî ji bo helwestên Yekîtiya Helwestên Kurdî. Di wê nerînê de gelek tiştin giring hatine avakirin. Ez hêvî dikim yanî ez dixwazim bidim xuyanîkirin ew nerîn bêhtir çi bûn. Yek jê yanî nerîna vê her du aliyan li gor pêşeroja Sûrî dibînin îro Sûriya giring e bibe dewletek Federalî, dewletek demokratî. Sûriya ev rejîma niha nema rejîmek cihê rehetiyê ye, rejîmek îstibdadî ye, rejîmek diktator e. Ew rejîm ya ku miletê xwe kuştiye ne cihê baweriyê ye û nabe cihê yanî ew têkilî pê re heta dawî berdewam nabe. Ya sisiya tê meyzandin ge ev yekîtiya ha ya ku werê kirin ev Yekîtiya Kurdî wê bibe yanî sedemek ji yekîtiya opozisyonê bi tevayî wê bibe parçekî serekî ji bo wê yekîtiyê ya dî jî kê li gor çareserkirina pirsa Kurdî îtîrafek destûrî bi hebûna miletê Kurd weke weke pêkhatîk esîl ser xaka xwe ya dî jî kê ji wan tiştê ku li hevdû kirine di mijara siyasî de. Ew bû inu ev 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 yekîtiya ma yekîtîk ji bo Kurdaya, yekîtîk ji bo mafê miletê Kurd e, yekîtîk ji bo pêşeroja Sûriya wê ne dijî kesekî bê, dixwaze di vê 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 nerîna xwe siyasî de doz dike ku têkiliyê wê xweş bin bi dewletê cîran re, wê bibe sedemek ku aramî di herêma Kurdistana Sûrî de çêbibe. Yanî bi rastî tiştê giring di hundirê vê nerîna siyasî de tiştin gelek babetin giring in, yanî ez bahwer dikim ew babet wê bibin sedemek ku yanî got pêşerojê de. Rolek giring bilîzê di pêşeroja Sûrî bi tevayî de, ji ber vê jî ke yanî ev yekemîn qûnax hatiye bidawîkirin, îro kar dibe ji bo qûnaxa diduwan û ew jî ke yanî hinek asteng hebûn heta niha di navbera van diyaloga de, ez bawer dikim hêdî hêdî ev asteng jî kê dirabin ji nêzîk ez di wê baweriyê de ma wê cewla diduwa ji danûstandinê dest pê bike, lê tiştê ez dixwazim bidim nasîn Îro tiştê giring di dûndirê va danûstandina de yê giçê dibe hemû babetê ku li hevdû bikin hemû di selikê de ne ne di yanî ge selika siyasî û yan jî kê yan rêveberî û yan jî kê yan leşkerî ev her sê wê pev re bin ge ge li hevdû nekin hemû mijara de ez bawer dikim wê ev levhatin wê neçê sêrî ji ber vê jî kê Encûmena Niştimanî Kurdî gelekî jî kê yanî herîs e ke ev levhatin û ev danûstandin herin sêrî û her sê mijarê ku me behs kir meselê rêveberiyê û meselê siyasî ya ku pêk hatiye û meselê leşkerî ew jî kê karekî ceddî ji bo werê kirin ku ev levhatin Ez ê va pirsa bikim derbarî ji ber dibêjin ana heta ana me tiştin siyasî çareser kirine. Ez ê werim ser warê ekonomî jî aborî jî û her wekî dî jî leşkerî. Lê belê gelek bi rastî di gotinê axaftinê te de gelek pirs hatin hişê min. Ez hez dikim ji kek Sedîq bipirsim ka gelo çendî zanyariyê wî derbarî va pirsa de henin. Kek Sedîq yanî kek Rêzan dibêje em meselê siyasî em giyane hev li ser meselê netewî. Gelo PYD çendî vê meselê bipijirîne, qebûl bike eno îro ro benekesê rûdinê ji bo pêşeroja gelê Rojavayê Kurdistan di warê netewî de. Ew bi xwe terî nezerî kwayî tobawî heye dibêjim miletên demokratiyê yani ez nizanim çendî yani wê bigunce ev mesela vî fikrê ha bi fikrê netewî yê go enekesê ser ra dibe û hez dike û tiştekî ser kêşa Kurdî û qezencikê ji bo miletê Kurd bi dest xe. Gelo çend çendî wê li hevdû bigunce û çendî wê herî serî. Gelek spas. Mamosta Elbaqî ew PYD manzûmek ne bi serê xwe ye. Em hemû jî zanin yek ji armancê meclisa me bikarbê PYD ji hev wa û wa û PKK ji hevdû bixê. Yanî PKK nehat werê armancê wê neriyên tişt ti meşrû'ê wayê qewmî nîne, meşrû'ê wayê Kurdistanî nîne, avakirina Kurdistana Sûrî yan Tirkî yan Iraq yan Îran programê we de nîne. Ew dibêjin em Kurdistanê naxwazin. Ev têkiliyê ku heta niha jî çêbûne Aldar Xelîl derketiye û got eynî eşkere gotiye got em ne ji programê xwe têne xwar û em ne leşkerê rojî em tînin û ne jî em jî ji PKK vedibin. Dêmek ê me ez bînim ser gotina te ino ino rojê tên çi ye ez ti hêviyê gelek di vê danûstandin de zêde nabînim. Taban diplomasiyên tê xwestin meclis karekî bike û her du qeweta em bêjin Amerîkana û û Fransiya jî xwestiye bil munasebê Amerîkan û Fransî ew alîkarên ji va danûstandina re ha ne damnin ne sîgorte ne ha wextê heger sîgorte bin damin bin wê qewetekî dî biqedimînin wê meselen bêjin PYD heger hûn vê yekîtiyê nebin serî nav xwe û Kurdê dî de Em sîlah nadin wan. Wê bêjne wan em ê bêjin Tirkî wê li we bixin. Wê bêjne wan em ê têkiliyê em ê bêjne hikûmetê qara li we bixin. Dikarin ji wan re bêjin. Lê îro roj heta niha şîreta li wan dikin. Quwe her du quwetê mewcûd em bêjin quweta Ewropî quweta Amerîkî quweta weke gotî şîretkariyê û alîkariyê ne quweta damin e. Ev ferqa neqebêna îro eleqetê me ew çawa rêve dibin em ev nas bikin yek. Ya dîtir jî PYD niha îro roj ew wextê heya niha tiştek ti gavekê me avêtiye û ew gava ha jî ez ji te dibêjim rastî meclisa me çû Kurdistana Iraqê û wek heval wek helîf belkî ji wan re gotibin gihaya çi jî û ew jî ji wan re dibêjin hûn zanin û hûn tişta hûn gihanê jî em jî pîroz dikin yanî lê ev ên ha heta niha xweş qendîl nekirine. û heta niha jî xwe ji ecendê xwe hikûmetê, xwe ji hikûmeta Sûrî, xwe ji eleqetê xwe Îranê, ji eleqetê xwe Rûsa û eleqetê Amerîka hî serbestî neqedimandine. Ji ber vê yekê wextê Kak Rêzan dibêjin yanî daxwazê me daxwazê me hemû selikekî de ne yê leşkerî jî û ê siyasî jî û ê ekonomî jî û ê têkiliyê yanî muşareke di eqlîm de em bêjin vê de ew hemû yek e. Bi rastî jî divê ji hevdû neyê qutkirin. Û serê wê her du nuqteyê ewilî ne, nuqta nû xweş pkk qut bikin, wek ji bo bikaribin em ev daxwaza weke gotî Amerîkan bikaribin têkilîkî ware bikin û yek jî ji daxwazê Amerîkan e îro roj wextê meclisê dixwazin tiştek nav me wade bikin vî navê terorîzmê bikaribin ji wa rakin. Hecetek wa hebe, sebebek wa hebe, û bijin ev qeweta Kurdî Sûrî ser erda Sûrî ye. Ne girêdayê PKK'ê re lê ev îro roj alîkar nakin di vê xîtaba xwe ya ku bi me re dikin alemê re dikin vê alîkar nakin vê gotinê xwe wilo pêşkêş bikin. Ji ber vê yekê hêviyê me berî niha şikestin sê cara de me sê têkilî bare kirin ne durist bûn tektîk bûn ez hêvî nakim vê carê jî ji xeyrî tektîkê û ji xeyrê ku wextekî feyde dikin ew wext jî li me hema diçê û ez hêvî nakim tiştek stratejî bêne guhertin di xeta we de. Mamosta Sedîq tiştek heye tê holê yanî nizanim îro qerarek derketiye li gor go yanî tarîxa wê qerarê hinkî nizanim me go kevne an jî nû ye nû suretê hemî şehîd suretê hemî şehîda û dibêjin îro ro ra dikin hemika yê min digo ev jî yanî gaveke ji wê gavê gengeşa di navbera wa û enekesê de ye nû va em bêjin simbolê xwe hûn divê hûn rakin meselak netewî bi ne meselak partîtî bi gelo ev tişt wê hebe ez dikarim vê pirsê te jî kekrêzan jî bikim a di diwa tiştek te bala min kişand gelo wexta Amerîkî û Îngilîzî an Frensî biryarekê bidin divê Kurd bibin nêzîk bibin wê demê wê ji wa bixwazin an wê ji war bêjin divê hûn va bikin wa bikin wek mesela ekber tecrübe mesela Kurdistana Başûr dema ku Partî Demokratê Kurdistanê Iraq û Yekîtiya Niştimanî Kurdistanê Iraq giyandin hev bi darê zorê eger em bêjin ne ne bi rehetî yani Emrîkî tiştekî naxwazî ji keskî emir dike yani ka tu vê çawa tîne holê tîne ziman. Belê suala te gelek suala te pirsa te gelek muhim e. Bawer ke niha me temenî dikir Amerîkan û Ewropî bi wê qewetê, bi wê xurtayiyê li me ferz bikin û muqabilî wê leno ez dizanim wextê Amerîkan hatine Kurdistana Iraqê ji we re gotin ku em sê tişta dikarin bikin hûn jî dikarin bikin. Em dikarin, hûn dikarin bêjin em hevalê we, hûn dikarin bêjin em nikarin tiştkî bêjin heya dûvre hûn dikarin bêjin em dijminê we. Em jî dikarin sê tişta bikin, em dikarin wextê em werin tiştkî nedine we, em dikarin em bihêlin heta zirûfa û em dikarin her tiştî bidin we. Ev gotinên qewîn û durist û modah ji qîbelî Amerîkana di alî Kurdistana Iraqê îro roj ev ji me re neqedimandine. Ew çi dikin? Niha meselen di di bedayl hene. Bedîlek Tirkî tê qiwa Meclis Sûriya çêdikê û îtîlafek dî şûna îtîlafa me ya ya Kurd ya meclisa me tê de wê çêdikê eger weke gotî me tiştek em pêş ve çûn wî kûn wa deynê şûna me. Alîk dî jî Amerîkan çi dikin? Amerîkan niha Ehmed Cerba deynin û quwetê Ereba çêdikin û dixwazin qese divale bikin bixin xwe ve girêdin eger Apoçî hatin weke gotî weke Apoçî hatin xwe ji PKK qut nekirin. Ev divê ev name ne divê em fêm bikin yanî ne dewlet jî ji me qebûl dikin ne eqlîm ji me qebûl dikin em ti guhertinê esasî nekin yanî eger em ti guhertina nekin rojên tê de em ê hemû têk de hin bi mena wê em ji meclisa ew tişta ku îro roj ji eleqetê me yê Ewropî jî wê wê bên derbandin wê Amerîka bi quwetek bedîl jî çêke ji vê qeweta heye mewcûd mewcûd re û wê guhertinê Sûrî de behra me wê tê de kêm bê. Yani divê em vê bizanibin vê heqîqeta çi kesê welatperwer cem e eger eger PYD vê ev xîtaba min ji PYD re yanî îro ev rojeke wexteke eger ev wext me borî wê wextek şûna wê neyê û em ê derkevin ji vê bazarê he bê bêsûde bêfeyde em ê derkevin. Belê spas gelekî yek xortek nivîsên kek Rêzan دبيجي قضية إزالة الصور قرار من مجلس عوائل الشهداء قبل سنتين من الآن وليست لها علاقة مع النقاشات. دبيجي بريارة هنيك نه مثلا نتيجة vê gengeşa di navbera ENKS û PYD de ye. Lê belê ez dixwazim tiştekî dî bipirsim kek Rêzan. Yani dema ku hûn we danûstandin wek ENKS bi PYD kir Ew ecinde heye inu îro ro civînê pêşî wê ser meselê siyasî bin, civînên duwemîn wê ser meselê aborî bin, yê sêwemîn ser meselê leşkerî bin. An jî hemî tevlûhev in we daxistinin ser masê hûn giyanin tiştên sereke. Gelo dikare hinkî bi tefsîlî yanî wilo bînî meselê biaxive. Fermo. Belê. Lê bi rastî yanî wek min got jî yanî yekemîn qonax ew bû ku levhatinek siyasî çêbibe yanî bîmana ez dixwazim bêjim avakirina wê nerînek siyasî. Ew nerîna siyasî yekemîn qonaxa bi rastî yanî ku em li wê nerîna siyasî binerin gavek gelekî pêşketiya ji bo pêşeroja Sûrî bi tevayî û ji bo pirsa Kurdî jî kê. Nexasim di hundirê wê nerînê de gelek tiştin giring têne gotin. Ji wan tiştê giring yanî Amerîkî yan jî kê ev dewletê navnetewî yê ku hebûna xwe îro li Rojavayê Kurdistanê dibînin û piştgêrin ji va danûstandinê kê çê dibin û em bikaribin jî kê em karibin gelek yanî sûde bigirin ji hebûna van dewleta ku îro li Kurdistanê yê ku yanî bi rastî alîkarîk baş dikin ji bo va danûstandinê ku çê dibin ji wan hundirê wên roya siyasî de tiştin gelek pêwist hene yê ku em dixwazin bibêjin ji wan wan di wê nerînê de heya ji bo krîza Sûrî di pêşerojê de çilo çareseriyek siyasî ji bo krîza Sûrî yan jî kê ji bo vegera hemû penabera ji herêmên Kurdî yan jî kê ji bo Efrîn û Serêkaniyê çilo yanî yanî gotinek gelek giring tê de heye ji bo ku ew yanî herêmên Kurdî vegerina Sûrî û xelkê Kurd vegerina welatê xwe ev hemû jî kê xalin giring divê vê nerîna siyasî de hene. Ez bawer dikim ev gava yekemîn gavek gelek giring e, gavek pêwist e ji bo got pêşeroj de karibê jê sûde bigirê. Lê ev ev babet ne bi babetê dî ve wê negirêdayî bê kêmayî di îro de wê hemû babet pevra berdewam bin. Yanî yek gava yekemîn hate bidawîkirin wê gava di dua dest pê bibê dûvre gava sisiya wê di vî vî rengî danûstandin berdewam bibe ji ber vê jî kê yanî ji me re gelek giring e ku em karibin fêde bikin ji va danûstandina hîn em weke nimûzicê nimûzicê Efrînê li ber çavê me ye nimûzicê Serêkaniyê li ber çavê me ye me dît ino Kurd ne yek bin bi çi rengî danûstandin bi Kurda re tê kirin û bi çi rengî êş dikeve kezeba Kurda de ez bawer dikim îro yanî gelkî giring e ku em hewldana bikin yanî ku ev levhatina siyasî herê sêrî wextê gava tê gotin gelekî hêviyê te hene bi rastî ez dixwazim yanî ev levhatin herê sêrî ji ber ev levhatin wê bibe qonaxek giring ji bo Kurdistana Sûrî bi tevayî ez bawer dikim ku ev levhatin herê sêrî wê bibe nimûnek wek Kurdistana Iraqê yê ku roleke giring ji bo tevayiya Iraqê leyîst hêviyê min jî ew in ku yanî ew levhatin herê sêrî û bibe nimûnek Kurdistana Sûrî û tê de jî kê alîkar bin ji yekîtiya opozisyonê bi tevayî û bibe yanî nuqtet irtîkaz ji bo pêşeroja Sûrî bi tevayî ev hemû jî kê gelkî giring in divê em lê miqate bin ji ber yanî ti çare jî li pêşiya me nîne niha ENKS yan Encûmena Niştimanî Kurdî me ji destpêkê de ve gotiye li cem me çareseriya stratîjî xeyara stratîjî ev levhatin in lê em berdewam in di van çare vê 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 çara stratîjî de ji ber xeynî vê nakê li cem me tiştek tune li ser erdê xeynî Bilî ge ge bi milyonek û nîv penaber hene, guhertinê demografî çêdibin, zehmetî îro ji Kurda re çêdibin. Yanî ez di wê bahweriyê de me divê em hemû hewldana bikin û em dextê bikin di tîcahê ku ev levhatin herê sêrî. Ez dizanim çiqasî asteng di pêşiya wan levhatina de hene û çiqasî hene yê ku yê ku yanî yanî yê ku zirarê dibînin ji vê danûstandinê heke dewlet bin û heke kes bin û heke pêkhatî bin lê ez dixwazim vê namê bidima hemû pêkhatiya ya ku ez dixwazim bibêjim îro ev levhatina giçê dibê ne dijî kesekiya ev ji bo yek helwesta Kurdiya ji bo yek yekîtiya opozisyonê ye ji bo Sûriya pêşeroj e wê her kes karibê cihê xwe tê de bibînê wê her kes karibê wê bibê xizmetek çilo Kurdistana Iraqê xizmetek kir ji hemû Iraqiya re ez bawer dikim ku ev levhatin herê sêrî û pêşeroja Sûrî wê rolek giring wê ev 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 yekbûn wê bilîzê ez bawer dikim ku em alîkar bin jê re wê em ê alîkar bin ji pirsa xwe Kurdî re. Mamoste Rêzan tu xuyayê çakbînî gelek gelek xort dinivîsînin dibê xuyayê gelek çakbîne mamoste Rêzan û heqê yanî heqê te tu wek siyasetmedar û heqê me yî em jî wek gel em çakbîn bin bi va gengeşa di navbera PYD û ENKSê çêdibe ku bibikin encameke di pêşerojê de. We gote got û qezencekê bi dest xin bi kêmasî ne kêmî Kurdistana Başûr be. Lê kek Sedîq tiştek anî ziman mesela ev dewletê mezin û çendî daminin ji vê mesela vê giftûgoyê di navbera we her du hêza de bi ser keve û bi rastî jî bibe yanî yek helwestek Kurdî li Kurdistana Rojavayî Kurdistanê karibe pêşerojê de di riya vê giftûgoyê de tiştna bi dest xînin wek yanî mafê mafê netewa Kurd li Kurdistana Rojava. Ew qad deman heye yanî an jî pirsek bi rengekî dîtir ENKS xwe giyandiye Emerîkan û Fransiya û Îngilîza ku ku ev mesela giftûgoyê here serî û bi rengekî yanî ew ew misewger kiriye. Bi kurtî ji Ji me re pirsê. Na wala ji kek Rêzan pirse me zêrte vekim. Belê rastî yani ez tişta ku ez dixwazim bibêjim îro ev ev yanî siyaset hemû bercewendî ne. Îro bercewendiyê miletê Kurd tê xwestin ge ev levhatin herê sêrî. Bercewendiyê miletê Kurd tê xwestin ge em karibin li hevdû guhdar bikin heta dawî û em dextê bikin di aliyê ku ev yanî ev yanî ev diyalog bi rengekî nerm herê derbas bibe û ez bawer dikim jî kê Emerîkî yan jî kê Ferensî yan ev dewletê navnetew yê ku îro piştgêrin ji va danûstandina re wê hewldanekê bikin ku alîkar bin heta dawî ku ev danûstandin herne sêrî lê gava astengin mezin derkevin wê ez bawer dikim yanî wê ew hewldana jî bikin ku wan astenga zelal bikin yan jî kê hinekî li pêşiya van van diyaloga bidin alî lê gava astengin zor derketin alîkî go xweda tehtê go ez qîma min nayê yanî te dît ev jî yanî heye ki çê bibêt pêşerojê de em dizanin berê me sê hevpeyman çêkirina û ev her sê hevpeyman jî kê bi hazirbûna Serok Berzanî û arîkariya piştgêriya Hikûmeta Herêma Kurdistanê lê ew cardî neçûn sêrî hêviya me ew e bi rastî em dixwazin ji vê ez vê dixwazim bidim xuyanîkirin hebûna hebûna dewletê navnetew yê ku piştgêrin ji vê danostandinê re yek ji wan ewamilê îcabiye ewamilê serekiya îcabiye ku piştgêriyê ji me re bike ku em vê danostandinê bidin sêrî. Bêyî wa wê gelek asteng pêşiya me ve derkevin. Em dizanin vê nakê. Û bi rastî heta niha hewldanê ku dibin ji aliyê van van kesê ku van dewletê piştgêr yê ku dixwazin van astenga zelal hêdî hêdî pêşiya me hilênin. Hêviyê me jî kê em bi xwe jî kê yanî alîkar bin ku em van astenga çênekin. Rast e weke berî kêlîkê min got yanî gelek kes hene yê ku zirarê dibînin ji van asteng zirarê dibînin ji vên yekîtiyê yê ku nexasim ew kesê ku pêhtir bi aqlê partiyetê difikirê ew kesê ku pêhtir dixwaze ku astenga çê bike PYD yanî rolek gelek gelek yanî xirab berê leyîstiye di nav miletê Kurd de gelek nakokiyên dijwar derketine di navbera me de yanî PYD bi xortê me derxistine derve xortê me dane girtin bi hezara xort penaber bûne sedemin zehmetî çêkirine pêşiya me hêviya me ew em hêdî hêdî em karibin wan astenga sivik bikin nerm bikin ku em karibin tevre bigihine qonaxekê ku ew levhatin bi dawî werê. Spas kek Rêzan min dixwest em hinkî çakbîn bimînin û em hewldanê bidin ku em bibin yek. Yek deng bi kêmanî yek helwest. Mamosta Sedîq ez ê werim cem te. Mamosta Sedîq yani mesela danûstendina di navbera ENKS û PYD de mesela ku wê nehesan bi bêguman. Mesela girêkûtkî ye, mueqed e. Mesela îro ro ew xwe dibînin li ser erdê îdara zatî ev emrê wê zêdî 8 sala ye ew 2012 ew dibêje me dest pê kiriye gelek tişt qezenc kirinin di warê gembê siyasî de di warê leşkerî de wek qesedê ave kirin YPK ave kirin YPJ ave kirin Wekî di îdara zatî gelek mewaridê wê yê ekonomî çêbûnin, pere cem wa çêbûne, yanî ew xwe dihesibînin îro ro ew xwediyê vî meşrû'ê di nav destê wa de ye. Gelo heta çi radeyê, heta çi dereceyê karibin enekesê qebûl bikin wek şirîk ji xwe re di warê siyasî de, di warê aborî de, di warê leşkerî de. Û zaten mesela leşkerî mesela gelekî mueqed e. Yani wê zû zû nere serî. Tu wek siyasetmedar, wek şirovekerê siyasetê, tu vê meseleyê, vê panorama hemî li ber çavê te tê bi çi rengî tê tehlîl dike û çendî tu wek mamoste Rêzan çakbîn e, mutefeil e? Kerem bik. Ez bi rastî ne gelek çakbîn im. Yanî daîmen her û her wek siyasetmedar tirsek mero heye ji ji tişta ji her tiştî ji muhîtê mirov. Berî niha gelek pîlan serê me hatine û berî niha gelek leyîstik hatine. Lê eqliya PKK ez nêzîkayî nas dikim ji dûr ve yanî ya PYD daîmen eqliya tektîk e. Eqliya stratejî cemî nîne. Lê niha îro roj em jî ez ser ser meclisê jî ez bêjim meclis divê ti cara berjewendiyê xwe yî partîtî nemeyzênê berjewendiyê mebdeî ê esasî yê welatperwerî binerê. Çawa ku ez ji wa jî dixwazim yanî niha meselem ne berjewendiyê partîtî mesela partiya me vê dixwazê behra me dixwazê ya meclis vê dixwazê na. Ez dibêjim meclis dikarê ji vê biqulpê ser re dikarê jî heger îhtîrama elaqetê xwe bigirin PYDê re û PYD piçek îhtîram û teqdîr bidê vê elaqetê wê leno terefê em bêjine bêjin terefê îro roj ê zeîf di muadelê de îro meclis e. Ji çi tenazul, çi kêmasî îro ji alî PYD çêbê wê li cem meclisê bibê cihê giranbihayê. Niha meselen te pirse kirin û meselen ev sûretê daxistin û wele wa jî xwestin dengekî bikin û ji xelkê dipirsin ka we çawa dît ev sûretê hew. Evê ha hemû jî di mentiqa Qamişlo de kirine. Di cihekî de kirine yanî ev hemû jî ne tiştê esasî ne. Lê tiştê esasî îro ev îtîfaqatê neqebeyna xwe û meselen niha Kurda dest pê kir di hewara xwe de ser tiştê umûmî meselen Sûriye em çawa dibînin, eleqetê me bi hikûmetê re çawa dibê, federalî çawa dibê, heqê Kurda çi ye ser va lev kirine. Lê yê tiştê esasî ku mesela û îdare, şirîkatiya îdarê, şirîkatiya ekonomî, şirîkatiya leşkerî, fasl eleqe neqebeyna we PKK de dîsa dibêjim ev tiştê ha hê esasî ne hê hel nekirine. Û ez nabêjim jî hel nabin. Dixûtat îro roj ser Amerîka ji Amerîkana ji Ewropiya jî ser wa dibin. Û em dibînin ez ê vê jî bêjim em dibînin îro roj cihêbûna nerîna neqebeyna yek weke Aldar Xelîl û yek Mezlûm Ebdê meselen cihêbûn heye. Aldar Xelîl wê derkeve bêje me tiştek nekiriye û em ê weke birê ne Mezlûm Ebdê dibêje na divê em bikin û ez xwediyê mubadelê ne û pêş de herin û hêviya we bikin. Ev tişta gelo wê me bigihînê Heta ku îro qewetek di nava xwe bi xwe ye, navxweyî de, di nav PYD de çêbê bêje xeyo em ê bernamicek qewmî welatperwerî deynin em ê vê meclisê re bigihin helekî de. Xem tune ê me em ne heqek mueyen mezin zêde dixwazin. Em dixwazin vî tiştê me yê berjewendiyê Kurda ê esasî di Sûrî de çi ne, em îtîfaq bikin ser û em bikaribin bi hev re îdarê bikin, em bikaribin bi hev re qewetek dû vir tiştek te mesela eskerî te got. Esker heger qewetek da min tune bê îro roj quwa qem'î di her alemê de qanûn el-quwa el-qem'îye qanûnê diparêse. Heger quwa qem'îye qeweta leşkerî tune bê bi vê bi vê bazarê re wê ti mana ti bazarê tînîne sibe dîsa jî weke berê wî dîsa vegerin û yala hûn herin yala we wilo qebûl kir kir nekir va em hemû hene lê berî niha jî nebawerîkî kûr û dirêj nav me de çêbûye. Ez ji ber vê yekê dibêjim ez pir cara ne mutefail im ev biryarê hew ev îtîfaqa herê serî lano ev demeke ev îtîfaq emrek wextek dirêj çêbûye ev çend mehe em hêwarê dikin heya niha negihane tiştê esasî û em întîqal nebûne tiştê esasî û heta ku îro roj Ewropî jî û Tirk jî mecbûr e bedaîlna çêkin ew bedaîlê ha ino di mezê ême me bedaîl çênekiriye ku bidê de lê îro roj Tirk jî û me Elman jî bedaîla difikirin eger ev nebûye ev bibê ka gelo cem me wek siyaseta meclisê çi bedaîl cem me hene ez wê nizanim hê bedaîl jî baweriya min çênekiriye hewar bû bû nebû gelo em ê bisekinin em ê dîsa her yekê herin mala xwe rûnin ti bedaîl divê em ji xwe re wek meclis bifikirin. Divê em wek meclis dîsa bifikirin ka şûngir çi ye, şûna vê meseleyê em çi bikaribin bikin yanî. Û eynî wext de jî wext teng dibê. Wext teng bê rast e îro roj nîzam nakevê ez ne barim rêxistin jî wê zû zû bikevê yanî li gorê rewşê niha. Lê ez dibêjim wext jî dîsa teng dibê û niha em ê werin mesel mijarên dîtir heger derfet hebû tiştê nû niha çêdibin. Ji ber vê yekê ez dibêjim ez heger ne qewetek zêde werê lenû çawa terefek çi ye? Ê me niha qeweta me eqlîmî eqlîm eqlîm meselen em guh didine şorawê. Em nerîna wê carna dibin û tev li guh jî tedexul nakin. Lê ev camêrê ha ji xeyrî ji xeyrî. Xwe guh nadinê de ji xeyrî wana tune. Heta dewlet mesela niha tê bîra me wextekî de Îlham Ehmed çû û Amerîkana re Amerîka zû de ev ji wa xwest û mesûlên Amerîkî derxistin jî got em û Îlham Ehmed negihan tiştekî li vê helê ji hevde vegeran. Îro roj divê em em alîkî hêvî piçûçik jî çêdibê hinek di nava vê rêxistina PYD de hinek hene îro ber vê helê ve tên û em dixwazin dengê wan bigihê me û em dixwazin dengê wan bilind bibê. Em naxwazin Kurd ji hev de bikevin lê em dixwazin dengê wan bilind bibê. Lê eger hat û tiştek nebû em divê hêviya ve tektîka te nemînin, em tiştek dî şûngirek dî em wek meclis em şûngirekî bikin û bi gumana min jî ew bedail jî cem me ne pir hene yanî bedail hene hindik in lê em divê ser wê bisekinin. Belê, spas mamoste Sadiq. Ez herim cem mamoste Rêzan. Mamoste Rêzan îro ro wek ku hemî xelk dibihîzin ev diyaloga di navbera ENKS û PYD'ê rawestiyayê. Xortekî li vir jî pirsek kir li ser kanalê dibê gelo wê cewla di duwa yanî ev danûstendina di duwa wê kengî dest pê bike û çima rawestiyayê ane yanî çima ENKS çûyî Kurdistanê û çima rawestiyayê û cewla di duwa wê kengî dest pê bike. Hez dike ser vê baxivin. Bi rastî yanî çûna ENKSê li Kurdistanê ne girêdaye bi carekê ve bi vê danûstandinê diyaloga ku çê dibe di navbera Encûmena Niştimanî Kurdî û PYDê de. Ew em hemû dizanin jî kê çûna we serhildanek yanî normal bû, rûniştinek çêbû di navbera heya riyasî û hin wan hevalê me yê mekteba elaqata û yan jî yê îtîlafê ew hinek bêhtir teşawirî bû tiştekî girêdayî bi vê danûstandinê de ez bawer nakim hebê wê yanî ez bawer dikim hinek astengin hebûn di pêşiya vê diyalogê de hinek astengin Ez bawer dikim hêdî hêdî ew asteng jî radibin. Cewla di dua ez dibêjim belkî nêzîk dest pê bibê. Ew nêzîk ez nizanim kengî ya heftîka deh rojin sê rojin lê ez di wê baweriyê de ma wê diyalog cewla di dua wê dest pê bibê. Lê ez tiştekî dî ez dixwazim ez bibêjim bi rastî îro ev danûstandinêkî çê dibê yan jî kê bi dawîkirina vê Yanî levhatina dawî ya ku çê bibe ez bawer nakim kes jê bixisirê ji ber hemû jîkê wê jê fêde bikin. Ev yek ya di dua jî tişta gelkî giring partiyê Kurdistanî di her çar parça de piştgêrin ji vê danostandinê re ev bi xwe tiştekî giring e ku divê hewldanê me bibin ji bo yanî ev da ev ev danostandin bi serkeftî bin. Ya sisiya ya ku ez dixwazim bibêjim bi rastî jî kê ev diyalog Ev danûstandinêkê çê dibin çara cem me nînin bi carekê re xeyrî vê yanî ez dizanim ge ev neçê sêrî em ê hemû jî bi têk ve herin û xuya bû hişkere bû jî wek me got jî nimûna Efrîn û nimûna Serêkaniyê gelo ge ev rêxist yanî ev danûstandin tune bin em ê karibin çi bikin ev nakokî wê hebin û di va nakokiya de ez dizanim pê çiqasî em ê karibin tehdê li pirsgirêka xwe bikin çiqasî em ê tehdê karibin miletê xwe bikin ez bawer dikim Bi ev danûstandin neçin sêrî wê milet nema karibê qebûl bike heta dawî milet ji vana kûkiya aciz bûwa gihaya estekê hingî rewşa wî aborî rewşa wî yanî nefsî gelkî di şerê ku ev 11 neh sal şerekî gelkî giran bû êşin gelek bandorek gelekî giring xelkê hatiye kirin ez bawer dikim ji me tê xwestin wek Encûmena Niştimanî Kurdî heta dawî em pişta xwe bidin tehtê ku em vê danûstandinê bine sêrî û ev danûstandin bikeve xizmeta pirsa Kurdî û miletê Kurd e. Mamoste Rêzan te du cara navê Efrîn û Serê Kaniyê got. Di nav gengeşiyê we de yê siyasî we yanî ev berbiçav sten mesela kêşa îro bûyî kêş bi rastî bûye qediya qediya Efrînê. Wer wekî dî jî derbasbûna Tirka û ev leşkerên pêv girêdayî derbasî Serê Kaniyê û Girê Spî. Ev di nav gengeşê we de danûstendina we de wek ENKSê wek PYDê hebû nûka çareserkirinek pêşerojê de wê çawa ev her du herêm ji destê Tirka derkevin û ev ê çawa karin hûn ê îdare bikin di pêşerojê de. Ev heye, ev diyalog heye. Ez bawer dikim belkî ev na di hundirê wê nerîna siyasî de hebe, di hundirê nerîna siyasî de hişkere divê yani tiştek heye navê wê nake vegera Efrîn û Serêkaniyê û Girê Spî yê vegerê welatê Sûrî û xelkê Kurd. Xelkê ku ji van welatan derketine yê penaber hemû vegerine cihê xwe û cihê xwe bigirin û weke munaşedek heye ji civaka navnetewî re ku alîkar bin ku ev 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 dever ak Efrîn û Serêkaniyê vegerina Sûrî. Ez bawer dikim di vê nakê de ew nerîn yek bû wek hev difikirîn Te nerînê cidayî vê bilî vê nakê tine bû. Ya dî jî ez dixwazim bibêjim belkî mamosta Sedîq di cara jî got ew yanî li cem wa ew na xwe nabînin PYD parçeke ji pirsa netewî kurdî lê gava li ser vê programa li ser vê nerîna siyasî emza dikin yan qebûl dikin ev Car dî dibê serkeftin ji Encûmena Niştimanî Kurdî re, dibê serkeftin ji miletê Kurd tevayî re, kesekî baweriyê wî bi miletê demokrat tê gava tê qebûl dike vê projeyê netewî evna bi xwe serkeftina û ez bawer dikim bi vê serkeftinê gereke hêviyê me jî kê çêtir bibin û xurtir bibin. Spas. Mamoste Sedîq ez ê werim cem te carek dîtir. Mamoste Sedîq te amade ye Mamoste Sedîq? Belê belê. Em dixwazin bi rastî ev ev mijara ha mijara nêzîkbûna Kurda Kurda îro ro gelek yanî piranî miletê Kurdê Sûrî wek bêjin hêviyê xwe li ser ava kirine gotiye heger ev mesele vê carê neçi serî wê çaxê dawiya Kurdê Rojaveyê yanî nema tiştekî wa wê li holê bimîne li dîsa ew partî partiyê bimînin û wê gelek ji hev yanî ji hev bikeve wek tevgera siyasî ya Kurdî tu wek mirovekî siyasetmedar heger hat Taban em hemî bi hêvî ne ku ev mesele herî serî û bi ser keve. Hat û nebû. Dîsa jî wek mesela Dihokê an Hewlêr yek û Hewlêr di du û Dihok yek yanî hat û bi ser neket. Wê çi alternatîv henin? Çi yanî li cem miletê Kurd heye an jî cem hene kesê heye karibe ji xwe re bedayila bîne û îro ro xwe xitî xwe xistî xetek bi rastî bi vênî yanî xeter wexta dev ji heger îtîlafê biqere û dev ji girêdana xwe em bêjin eger em bêjin bi hikûmeta an jî bi Tirkiya berde nûna mesleha qewmî ser hemî tiştî ye ez ê bi Kurdê xwe re bikim û ji bo ez heqê mafê Kurdê xwe bi dest xim. Îro ro xwe xistî vê meselê dijî yanî wexta heta ana ku ev danûstendin ji hev bikeve hilweşe wê kam helwesta enekesê li ku bimîne û çi alternatîv cem wî henin bedail cem wî henin pêşerojê de kerem bik. Belê mamosta taban gelek wê zehmet bê wê cihê êşê bê cihê daxê bê li nav miletê me de eger neçû serî lê bi gumana min jî meclis ne nû bê bê perûpêj ne yanî yekcarî tiştekî nekê Meclis hê têkilê wî bi Ewropa re hene, bi Amerîkane re heye û hê belkî bi qoyê demokratî me alemê de heye û hê elaqetê xwe ji Kurdistan ji Tirkî hê qut nekiriye yanî ne ke Tirkî di îtîlafê de qowa muarada Sûriyê hê qut nekiriye û hê jî weke gotî têkiliyê wî bi Kurdistanî hê xurt in meclis ew tişta ku berî niha meclisê xwe pêş xistî va sala dawî de xwe pêş xistî heta gihaya quwetek fail û îro roj PYD bixwaze pê re parvekê tişta ew hê ew muqedîrat distê meclisê de hene dikarê berve bibê. Li aliyê dî de jî niha Emêrkan jî di hesabata de em di hesabatê wan yanî mesela niha Emêrkan wê quwetekî çêdikin Ehmed Cerba tê de bê, Eşairê Ereba tê de bê, pêşmerge jî tê de bin. Yanî hesabê pêşmerge jî dike. Demek yanî ew quwetek tehdîdî ye Dıdê eno eger me eger PYD berve tişta ve newê berve newê wê bedail hebin dimnê we bedailên heyî Ewropî û Amerîkî pêşmerge jî tê de hene û meclis jî tê de heye û qeweta Kurdî jî tê de heye. Di vê demê de qenaeta min de wê ne eno meclis wê derkevê bê tiştek eger ew bazar nebûn. Em ê rast e belkî em ê wê feyda me bêhtir be eger me her du hêza me bi hev re kir. Lê em ê temamîn em ê nexwestilin yek a dîtir jî ji me jî tê xwestin îro roj sewiya şiaratê xwe yê qewmî em bilind kin. Meselen wuduha me di şiarê federaliyê de çi ye, di şiarê me yê qewmî de çi ye, di mesela istiqlalê de çi ye, mesela teqsîma Sûrî de çi ye, ev tiştê hew ê hebin. Dûvre tiştek dî jî bêjim kek Elbaqî bavê Maniyê Delal. Yanî niha îro roj Qerara parçekirina Sûrî îro li dar e. Wext dibê ev Beşar el Esed naçê heta ku zirûf hemû nebijin, nepijirin ino Sûrî bela bibê. Wextê Sûrî bela bibê te bivê nevê wê behra Kurda tê de hebê. Ew behra Kurda jî ji bo ew behrek mantiqî û duwelî meqbûl bê divê cihê. Eqlê PYD û pkk tenê tê de nebê yanî ne ew bê yanî. Ger hebê Tirkî qebûl nake, em bêjin Îran qebûl nake, belkî Îran alîkê qebûl bike lê Tirkî qebûl nake, xeyrî wê qebûl nake. Yanî demek îro metlûb e, metlûb e eqlîmîyen û diwelîyen, metlûb e ev hêza ha xwe biguherê, xwe bixeyrînê. Ne ji bo çavê me dikin, ne ji bo reşiya çavê me dikin. Yanî îro roj wextê ji te re bêjim hikûmet û Rûs û Amerîkan û Îran tişt û Tirkî jî di tiştna digihin hevdû, ew tiştê hat dêmek teqsîma Sûriye jî û dêmek mewqifê ji Kurda jî û dêmek ji hela mentiqê emûmen. Ji ber vê yekê ez ne bêhêvî me, eger hat û tiştek nebû em ê jî em ê tiştek nekin ya meclis wê tiştekî nekin. Meclis wê bedailê wê hebin, hulefayê wê hene, dostê wê hene û bila bizan bê jî PYD ev qeweta ha wê nemîne ser wê. Wê dîsa jî niha wextê heger Amerîka bi îrada Amerîka bû cê pêşmerge derbas bû Kobaniyê û qerar da û kirin û xizmet ma çima ne Amerîka wextê qerarê bidê nikarê dîsa derbas bikê dikarê derbas bikê wextê îro qewetek bedîl dikê dikarê derbas bikê. Demek bila her kes bizan bê ew tişta dijminê me ew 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 dostê me ew tişta ku xerb li me ferz bike ne em bimînin bendî wê em wê tiştê ha bikin berî wana. Ez hêviya hêvî me ev eqlek wiha bê herkandin ez vê eqlî jî ciz'en dibînim cem hinek endamê PYD de çêdibê weke kesên bi Mezlûm Ebdê re û xeyrî wî de yanî û alî dî jî hinek jê vê meselê bi rastî xera jî dikin heta dawî. Ez ne temamen bê. Em karin vê pirsê berê ez herim cem kek Rêzan ez dixwazim ji te re bêjim. Mesela PYD PYD ew yani heta çi derecê heta çi derecê kare vê meselê biguncîni bi enekesêr yani. Mesela qebûlkirinê qeza te ne? Belê. Ez dibêjim PYD jî niha ew kesê bare hinek hene welatperwer in, hinek hene qewmî ne, hinek hene xwedî xetin. Ev kesê ku ku salên notî de ketine nav PYD de wextê tehrîr tewhîd Kurdistan bû û azadkirina Kurdistan ew kesê îro mewcûd in baş îarata ketine nav PYD de û hineka xwîna xwe da û zarokê xwe jî dan. Lê ew îrade hê mewcûd e. Ew îrade em hêvî ne, ew îrade ser bikevê, ew îrade cihê xwe bigirê. Ma ew kesin hatin kuştin wextekî de di nav PYD de. Got destê PYD jî behs dikirin, destê wa tê de hebû, rakirin ji nav xwe de û tesfiye hatin derin. Ev kesê ha îro hê mewcûd in. Qenaeta min de yanî wextê heta çi derecê ez vê pirsê bi heta çi derecê Qendîl wê bikaribê nehêlê xeta qewmî bimeşê wê nehêlê ev PYD bibin destek ji destê wê de ez dibêjim wê heta wextekê lê niha îro roj wextê ew kadroyê PYD diçin pera dibin û diçin Tirkî û baz didin û kêm dibin îro roj em dixwazin tenê ev heymena va kadroyê he û heymena va Kurdê Tirkî û heymena vê eqliya tebeiyetê wextê rabê Qenaeta min de wê gelek kesên welatperwer û wetanî di nava de hene bikar bin vegerînin hişmendiya xwe. Û heta ser mistewa qiyadê jî hene. Wextê îro ro yek weke Mezlûm Ebdê tê pêşxistin û navî dibê general û wî pêş dixin, em divê fêm bikin yanî tu pêş dikevê ji ber ku tu dixwazê Kurda bikê yek. Em te pêş dixin û dewrê didin te li eno tu dixwazê meşrû el qewmî kurdî zelal bibê. Em te pêş dixin ji bona te ji ji em bêjin PKK xelas bibê. Em te gerek ev risalê em hemû jî fêm bikin. û ew jî fêm dikin. Qenaeta min de wê wextek were ji PYD re jî nayê qedê û ti mewqif negirê. Weke me gotî me hinek ji wan vedalanî wê bi eşkeretî dikarin qeweta kurdî çêkin û dikarin me imkaniyê bidin me û wextê îro roj hema eynî îro sibe wextê Amerîka got xeyo em qewetê nema didin PYD û em nema didin PKK û hûn û xelkê meclisê werin hêzekî çêkin û em ê we deam kin û alîkarî kin. Kî dikare pêşiya bisekine? Nikarin pêşiya bisekinin. Û ew divê PYD bixê hişê xwe de rojek ji roja de mumkin e ev tişta ha çêbê yanî. Û lê wextê wê çêbê hingê wê şirût li me jî bên ferzkirin. Em naxwazin wê şirût li wa jî bê ferzkirin. Ez bêguman dibêjim ew jî wê naxwazin. Ez ne gelekî di vê meseleyê de bitirsim û ez bi hêvî me wê tiştek çêbê û ez hêvî me jî belkî mihtacî wext e. Ji ber vê yekê jî cewla di dwa ji mufawedata niha sekîniye û texîr bûye di gumana min de dîsa lêvegerek ji Amerîkana re û ji û ji Fransiya re hatiye û Amerîkan hatine bi xwediyê vê biryarê de jê dernakevin bê bê bêçîk. Amerîkan qebûl nakin îro roj. Rûs xweşkatî werê bikeve mentiqê de û qewaeda çêke û cihê xwe çêkin û kesek helîfê we tune be. Ser vê pirsê mamoste Sedîq ew jî pirseke nav pirsê min de ye bi rastî. Mamoste Rêzan ez ê herim cem mamoste Rêzan ji kerema te re. Mamoste Rêzan îro ro deng in ji alî PYD'ê derdikevin nerazîbûna xwe li ser vê gengeşê dikin. Hûn wek enekese helwesta we derbarî va denga heye hûn nabêjin çima yanî ev dengê nerazîbûna li ser vê diyaloga di navbera PYD û enekesê çê dibe. Ev yek ya duwa Mamosta Sedîq tiştek anî bîra me. Projeya enekesê heye di pêşerojê de heger hat û ev mesele neçû serî. Neçû serî. Tu bedel cem we henin pêşerojê de ka enekesê ser sekinî rawestiyê ku eger ev neçû serî wê çi wê çi bibe li li bedîlê wê. Kerem bik. Bêguman yanî ev dengê ku derdikevin di nav PYD de û yê ku bêhtir astenga çê dikin li pêşiya vê diyaloga ku çê dibe di navbera encûmenê û PYD de ez bawer dikim ev deng heta nayêne qebûlkirin û çênabê jî ev deng berdewam bibin ji ber ev deng ew in yê ku tim û tim zirarê dibînin ji va danûstandina ew in yê ku tim û tim Yanî dixisirin di va danûstandinê ku çê dibin û ew in yê ku naxwazin ku ev diyalog herê sêrî lê ez bawer dikim yanî di eynî weqt de gava ge Aldar Xelîl derdikeve hinek tişt ditênê dibêjê û wan astenga pêşiya vê vê danûstandinê didênê me eynî weqt de jî hineke dî derdikevin wextê Salih Muslim derdikeve didê xuyanî kirin û yê me em pêre ne û em ser wê hevpeymana Duhokê em berdewam in û ew ev yekîtiya ku çê bibe wê bibe ciz parçek ji ji vê opozisyonê û em ê pevre karibin yanî em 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 qîma dijî rejîmê yanî hemû tiştê ku derdikeve îro bi rastî rasta hinek hene astenga jî çê dikin û hinek hene jî kê alîkar in ku ev herê sêrî Hêviya me cardî ez vê dibêjim, hêviya me ew a ku ev kesê ku piştgêr in ji va danûstandinê me re hek ev dewletê navnetew yan jî kê ev herêmên ev partiyên Kurdistanî bi tevawî dexteke ceddî bikin ji bo ku tim û tim gotinê ku werin gotinê derkevin ew gotin bikevê xizmeta vê danûstandinê de nebin asteng di pêşiya wê de. Ji ber bi rastî Yanî ti çara li cem me nînin xeyrî ku em berdewam bin di va danûstandina heta ku em bigihine çareseriya serekî ji bo levhatineke ceddî, levhatineke bi tevayî di navbera ne bi tenê di navbera Encûmena Niştimanî Kurdî û PYD'ê de hemû partiyê Kurdî di Sûrî de şirîk bin di vê levhatinê de û lêvegereke siyasî û lêvegerek ji bo Kurdistana Sûrî bi tevayî çêbibe. Ez di wê baweriyê de me ew hewldan ceddî dibin, hek ji aliyê Partiyê Kurdistanî bin, hek ji aliyê dewletê navnetewî bin û ev jî kê yanî em yanî em hêvî dikin em nekina em nekevine ti alternatîva de em hêvî dikin ge em negihine qonaxekê ku em hevdû em destê hevdû badin û em bêhtir hevdû bê minet bikin. Ez hêvî dikim ku em negihine wê qonaxê. Ez dibêjim yanî bêguman Encûmena Niştimanî Kurdî xwedî projeya û projeyê wê berdewam e, kar dike tim û tim ji bo miletê Kurd û mafê miletê Kurd û û berevaniyek ji bo miletê Kurd bi tevahî dike, ji ber ku ene kesê xwe dibînê xwediyê vî miletî hemû kara dike ji bo ku ev levhatin herê sêrî û belkî gelek cara jî kê wextê gava destê xwe dirêj dike tevlû hemû tiştê ku hate serê wê tevlû astengê ku jê re hatine kirin û zindanê ku ketine de û gelek ji serkirdên Encûmena Niştimanî Kurdî derketine derve û ev tevlû veqa astenga jî tevlû wilo jî berdewama destê xwe dirêj dike ji PYD re em hêvî dikin ku ew destê ku em dirêj dikin ew dest herê sêrî û levhatineke ji bo ji bo ceddî ji bo miletê Kurd tevayî çêdibe. Mamosta tiştek kulo bala min kişand belkî pirsek kulo besît be bo millet bes balaya siyasetmedar re dikişîne. Nû çima îro ro bûnê heft partî muqabilî heft partî ye. Çima ne yanî PYD wek menzûme muqabilî ENKSê wek menzûme. Çima wek kirine îro heft partî li vir we timam kirine di ENKSê de bûne ew jî bûne heft partî. Ev çi çi meseleyê ji bo çi wiha çêbû? Tiştekî wilo nîna bi tenê niha di alî li hevdû rûdinin. Îro ENKSê Encûmena Niştimanî Kurdî ya û PYD û hinek partî hene li aliyê PYDê. Ji ber vê yanî Encûmena Niştimanî Kurdî yanî wextê gava şand hejmara şanda bilind dibe didê xuyanîkirin yanî hêvîn hene ku ev danûstandin berdewam bibin û bigihine qonaxin pêşketî ji vê danûstandinê. Ez bawer dikim niha yanî her endamê her şandekê bûne heft ne yanî nayê wê watê ku yanî hemû vî alî partî ne vî alî partî PYD yanî ew serkirdayetiya wan partiyê ku di nav xwe de dike û muqabilî wê Encûmena Niştimanî Kurdî partiyê wê ne û kesê ku tê de hatin hilbijartin heft kes ku ew karibin tê de hazir dibin. Hinek tev û lojîkê ev danûstandinê çêdibin prensîpek heye ji bo wa danûstandina prensîpek heye ji bo ku bi rengê danûstandina û kî yanî îro serokatiya wê şandê bike û bi çi şêweyî ev danûstandin herne sêrî hemû jî kê ez bawer dikim bi rêk û pêk in ez hêvî dikim ku ev tiştê henekê rolek giring bilîzê di ava di pêşxistina danûstandina de nebe asteng pêşiya wê de. Mamoste Rêzan yanî wexta em dibêjin heft bi qabilî hefta yanî nakeve bala mirov yanî mesela 50-50 yanî ew ê çaxê ew jî dibin wek yanî heger hat û pêşerojê û peymanek çêbû mesela wek Kurdistana Iraqê 50-50 bi yanî nêvî ji warê nêvî ji ber ev heye di holê rengiya yanî şandekin yanî ew şandena yanî ev ev şanda ana kesê bi vî rengiya şanda PYD û hevalgerê wê bi vî rengî ne. Zanî yanî bi vê watê tê bêguman yanî niha gava danûstandin çêdibe danûstandineke siyasî ye danûstandinek çêdibe ji bo levhatinekê bêguman yanî ev tiştê got bê wê ne mijara wekhevî 50-50 de bêguman ji xwe bi vî rengî xwezî me bikariya em li hevdû bikin û bej yanî şeraketek heqîqî di navbera PYD û Encûmena Niştimanî Kurdî de çê bibe yan jî kê hemû partiyê yanî min berî niha jî got min got hêviya me ew e bi dawiya vê hevpeymanê yan bi dawiya wê ge hemû partiyê Kurdistana Sûrî pevra karibin lêvegereke siyasî lêvegereke çê bikin ji bo miletê Kurd û ji bo ew bibin yanî weke parlemanekî ji bo miletê Kurd bibin roleke xwe bilîzin pêşeroja Sûrî bi tevayî de û rolekê bilîzin ji bo çareserkirina pirsa Kurdî jî. Spas mamosta Rêzan. Mamosta Sedîq te behsa Rûsya kir û derbaskirina wê li herêma ya Kurdî. Îro ro Emerîkî li wir in û wek we dibêjin basên wan li wir in an jî cîgehê wan, qewaidê wan li wir in. Çi mesela Rûsyayê îro ro hatiye basekê li herêma me çêdike, bi taybet li Dêrikê çêdike. Yani ev çi tê ho çi tê holê yani gelo îtîfaqên wilo dibin tawlê de dibin masê de di navbera Amerîka û Rûsa heye heta medya rojava an jî ya xerbî yanî dibêje Amerîk Amerîkaner xwestin ji Rûsa ku leşkerê xwe qismek ji leşkerê xwe bîne herêma Kurdî. Gelo agahdariyên te derbarî vê meselê hene û çima wilo çêdibe? Fermo. Belê, bi rastî jî ev tiştek balkêş bû. Dorpêrkê dî û lo qera me dît gundê Qesirdîbê, Qesirdîbê dikeve nêzîkî Dêrikê li gundê Qesirdîbê hatine cem medresa we û hikûmet jî eskerê leşkerê Rûsî hatiye û qewaidê xwe yanî bine binyatê xwe binegehekî ji xwe re deynin û bi amadebûna hikûmeta Sûrî jî hazir e. Taban devê rê de jî wextê hatine da herine derbas bin Dêrikê de li pira wanikê xelk ketine pêşiya wana de û pêşiya we sekinîne nehêliştine derbas bin carekî û carek dî jî dû re hatine û eskerê xwe wextê hikûmet wara hatiye derbas bûne û qaîdek li wê gundê Qesedîbê çêdikin û qaîde li cem medresê û xanî û cî girtine û û sîh aliye ji bêje anîne ji bona alîkar bikin wê binyatê çêkin. Evaha baweriya min de gelî camêre yanî eger qiyada Rûsî, qiyada Amerîkî û a Rûsî ne lev hatî bin ser vê de nikarin bin. Yanî niha ne yanî ne îşê zarokatiye meselen eskerek werê û Amerîkan mewcûd ew bije wela em nahilin ew bije wela ila em ê bêrin na. Yanî belkî munaweşat çêbin nava de heta biryar ji ware ji qiyada we werin munaweşat çêbin mehelî heta biryar ji qiyada werin hûn ê bihêlin derbas bibin. Ev tiştaha ne dîsa ew jî ne bê bêgerew e ne bê heq e yanî. Ev tiştaha jî muqabilî îtîfaqekî Rûsî û Amerîkî li Idlibê ye. Muqabilî îtîfaqek Rûsî Amerîkî di teqasim. Parçekirina di behra wat Sûrî de muqabilî levhatinekî Rûsî Emêrkî di di mesela Îranê mesela niha wextê Rûs îro roj pişta Îranê digirin yanî wek Sûrî dibêjin eva hat cihê cihê metirsîkê cem Amerîkan e. Amerîkan dibêjinê de em ê meselen bihêlin hûn tu werê em li vê dirê mewcûd in ji bona Hilal el Şiî nek istikmal nebê. Em ê bihêlin hûn werin eger hûn mewqifê we ji Rûs ji Îraniya zerar be yanî. Bilmuqabil îro em dibînin xîlafatê Rûsa didê Îraniya li ser Sûrî xurt dibin û dibêjin hikûmeta Sûriyê nû divê ti Rûsa derxê û dihêlin jî ji Îsraîl re eşkere yanî wextê eger Rûs tayarê Rûsî îro ala tûl azmanên Sûrî ne wextê tayarên Îsraîlî tên li mewaqeya Îranî dixin û va bombebaran dikin yanî Rûs dey nakin û belkî ehdasiyata jî didin wana de eva hemû ne bi îtîfaqî ye ev hemû îtîfaqiyatê diwelî ne neqebêna Rûs û Amerîka li ser parvekirina Sûriye li ser tewzîa mewaqe'a li Sûriye li ser hemberî yanî pêş pêşbirînê li li Îranê jî digirin pêşbirînekî li Îranê digirin. Yê me li vir vê jî em ya me çi ye xisara me çi ye feyda me çi ye em wek Kurdê Sûrî baweriya me niha divê de PYD piçkî mirûneta bêtir heye PYD têkiliyê xwe berî niha bi Rûsa re heye taban û bi Amerîkana re jî heye û bi Îraniya re jî heye û bi hikûmetê re jî heye. Yanî cemana weke quwa marûda tehti telebe diştexilin dibêjin dikarin mirûnetek heye eger navê siyaset bê mirûnet bê çi bê lê ême wek wek meclis wek PYD yanî em jî divê têkiliyê xwe fire bikin ne tenê no meselen îro roj em bi Rûsa bi Amerîkana re bi bi Fransiya re bikin. Em jî têkiliyê xwe fire bikin eger bi Rûsa re bê û wefdê me carekî çû Rûsya, di cara jî çû Rûsya û qiyada Rûsî jî dît. Em jî têkiliyê xwe bikin. Îro roj bi rastî jî nerîna Rûsa li ser heqê Kurdî îro zelal e. Rûs dibêjin em heqekî re ne heqekî federalîk mehdûd hûn tabiî dewletê bin û li gor qerara 2254 meselen em li gor wê ne taban 2254 te heqek zêde tune tê de di heqê Kurda dê di îtîfaqa Cinêv de. Rûs wiha dibêjin lê Amerîkan heta niha jî mesela heqê Kurdî jî zelal nekirine. Di vê hewî de em nikarin temamî hêkê xwe bixin selka Amerîkana de yan bixin selka Rûsa de. Ji ber vê yekê divê diyalog û têkilî bi hemû terefa de hebe, em meyzin sibe kîjan ji wan çi îtîfaq kirin em dimnê wa bazara de bin, em dimnê wa îtîfaqa de bin. Ji ber vê yekê belkî ez dibînim ne ji me xwestin em şerê Rûsa bikin derbasbûna wan û ketina wan de û em bikevin hemberî wan de, belkî ji ne ji me tê xwestin û ne em jî dikarin. Lê bêguman ev tişta dibin yanî û tiştên xerîb in jî ecîb in. Me digot belkî mentiqa Amerîkî ye û mentiqa petrolê ye û PYD hîmayeta awa dike, ew PYD mutefik in ji bona petrolê hîmayet bike lê diyar e ne temamî wilo ye. Diyar e îtîfaqiyat in mestir ji wilo re hene, ew îtîfaqiyat li ser hebûna Sûrî, ser parçekirina Sûrî, ser eleqetê bi Îraniya re, li ser darb el mewaqe li Îraniyê, ev îtîfaq heta Îsraîl jî tê de yanî. Ji ber vê yekê ez dibêjim em em dîsa jî ti em bê perûpêj nin hemberî vê qerarê de jî û bîdelî jî PYD jî tesîlat kirine. Tişta dibêjim PYD jî tesîlat kirine ji cêşê Rûsî re û derbas bûn û eleqetê tesîlat jî kirine di wî warê hede. Lê îro roj ji me nayê xwestin em bikarin pêşiya we leno em ne qewetek eskerî ne. Heger hinek qewetek eskerî bên hinek bixwazin qerarê bidin dîsa jî PYD ne û bi hewacizê we re diborin û qewetê wa hene ew dikarin tiştek wiha bikin yani. Belê, spas mamosta Sadiq. Mamosta Rêzan pirsa me işte enekesê yanî wek wexta dema hat avakirin ne tenê partiyên siyasî bûn, kesên serbixwe jî tê de hebûn, saziyên sivîl tê de hebûn. Îro ro muşareka wa di va gengeşê ku çê dibin, kesên wilo serbixwe, akademî, saziyên sivîl di nav we de henin an jî di pêşerojê hûn difikirin hûn muşareka va kesa di va gengeşa bikin û ene kesê wek tebîeta ku li ser hat avakirin hûn ê wilo bikin an jî na xelas bûyî hesir bes bi partiya bes partî wê ew bişopînin. Ev beşek ji pirsê bû. Pirsa diwa wek ku mişkek Sedîq pirsî agahiyên we ser ve mesela derbaskirina Rûsa û qewaidê wê li mentiqa Dêrikê ava dikin. Çi agahdarî cem we jî henin? Ji kerema xwe te her du pirs bersiva we bidana. Fermo. Bi kurtî ez ê vabêjim ji ber gelek dirêj bû. Bi rastî ji bo Encûmena Niştimanî Kurdî, encûmen em dizanin ew. Çar yanî çarçêweka hemû kes cihê xwe tê de dibînê ne bi tenê partiyê siyasî ne, civaka sivîl e, kesê serbixwe ne. Lê heta niha bi rastî di va danûstandinê ku çê dibin nûnerê Encûmena Niştimanî Kurdî ev jî ku têne hilbijartin ku diçina vê danûstandinê me niha ew heft kesê hanakê dundrê emanê amê de hatina hilbijartin yanî geş heqê çi kesî bû ku destê xwe rake û xwe bidê bêjê ez dixwazim ez jî kê hazir bim de dundrê vê şandê de bin wê te yanî ge karibê cih bigirê wê rê jê re vebê lê belkî ez bawer dikim di pêşerojê de wê bêhtir mijar vebê û ne ji bi tenê ji partiya re wê mijar vebê ji her kesî re got karê karibê cihê xwe bigirê di va danûstandina de karibê cihê xwe bigirê di avakirina lêvegerek siyasî re lê ez dizanim yanî îro rasta yanî civak yanî Encûmena Niştimanî Kurdî yan jî kê civaka Kurdî ne bi tenê partî ne her kes yanî gelek saziyê mafê mirova hene, saziyê civaka sivîl hene, kesê serbixwe hene, xwedî rol hene, kesin hene şehreze ne. Bi rastî ez jî kê ez wek wa ez dibêjim giring e yanî di va danûstandina de kesê şehreze, kesê yanî maf nas yê ku kesê hiqûqî ew jî kê cihê xwe di va danûstandina bigirin û rola wa jî ew bê serkeftina va danûstandina bê rola wa ew bê piştgêr bin ku ev danûstandin herne sêrî rola wa ew bê ku karibin yanî hemû astengên gava derkevin di navbera va partiya de ew karibin rolek giring bilîzin di danûstandin bi şêwek pozîtîf berdewam bibin ez bawer dikim di pêşerojê de ew ê karibin ev kes cihê xwe tê de bigirin. Ji bo bi rastî ti ew agahdarî cem nînin yanî mesela Rûsa û Amerîka û tiştê ku çê dibê lê ez dixwazim tiştekî bi kurtî bibêjim îro îro tiştê ku çê dibê tiştê ku çê dibê dundrê Sûrî bi tevayî de yanî îro tiştek heye tişta lixwet yanî zimanê istixbaratê alemî dundrê Sûrî de hene îro heke Rûs bin heke Amerîkî bin heke Ewropî bin heke Îran bê heke Tirkî bê hemû kes cihê xwe tê de digire û îro yanî ew dîtinê ku çê dibin di navbera hemû ka de dîtin di bin tawlê de hemû hevdû dibînin hemû jî kê pev re danûstandina dikin û ez bawer dikim belkî Rûs wê cihê wana kê nebê li cihê me bêhtir wê yanî Menatiqê nifûzê Rûsî bêhtir li aliyê Şamê û sahil in, wê yanî hek hebin jî wê bi kêm bin, wê ne xwedî rol bin, wê ne karibin cihekî mezin di Rojavayê Kurdistanê de bigirin. Spas. Bela pirsa min ya dawî Kek Sedîq. Kek Sedîq heke ta bede be ez ê pirsa dawî ji te bikim, paştirê ez ê pirsa dawî ji Kek Rêzan jê bikim. Pirsa dawî ji te Kek Sedîq yanî îro Ereb Erebê Sûrî bi taybetî nerazîbûna xwe li ser vê nêzîkbûna Kurd Kurd didin xuyakirin û gelek deng derdikevin û gelek sînaryo jî ser zimanê wa tê gotin. Dibêjin îro ro em qebûl nakin bi federaliyê hege federalî çêbe federaliyê cografî em qebûl nakin belkî federalîk seqafî bê ser zimanê Kemal Doktor Kemal Ibwanî hatibû gotin gelo em wek Kurd em karibin çi bersivê bidin va û em çiqasî wa jî tetmîn bikin û ev yekîtiyek Kurd çêbibe ne dijî kesekî ye bes ji bo destxistina mafên Kurdî Kurdê Rojavayê Kurdistanê. Kerem bik. Belê, bawer ke ême di di tarîxa şoreşa Sûrî ya ku heqîqet piştî sê çar mehê ewil nema êdî şoreş e, ku ev întîhazî lê swar bûn û muaradek muşeweh lê swar bû û dijminê Kurda Be'siyê nû renge renge Be'sî ne û renge Daîş in eger îro evê li Efrînê îro vî karê hat dikin karê Xwînrêjiyê didin miletê me tîşînin, çewsînin, digirin, wa tazî dikin, têxin hepsa de. Ev êşê he jî îro firsetek em bêjin dil êşiya xwe biqedimînin ji xwe re, ji miletê xwe re. Ev ev fesaîlê museleh ên mucrim îro roj di Efrînê de li li Girê Spî va tişta miletê me dikin îro roj. Evê niha bi rastî isbat nekirin ti em em di ti wara de dikarin em wa bibine yek. Yan em tefahemekê bikin di wextê ku di destpêka şoreşê de ya çend mehê ewil de mero me digot belkî wê ne wiha be. Ji vir û pê de piştî wê de jî ew muarada klasîkî weke Lebwanî, weke Mîşel Kîlo, weke Malih evê ha jî hatin. Ew jî hîn ji wana xerabtir bûne. Di zimanê wa yê siyasî bûne. Eger esker destê wa dabe wê wa jî ew xerabî kiriba. Ji me tê xwestin qenaeta min de. Em her û her Kurdistana Sûrî bibin bimîn yek parçe. Em jî bil muqabil şiaratê xwe bilind bikin. Şiaratê xwe eger federalî bê, eger em şiar tewhîd el xet el qewmî el kurdî eger îtîfaq bikin heta ser istiqlala Kurdistana Sûrî. Em heta dî ê me ez bêjim heger em şiarê xwe bilind nekin, sewiya şiaratê xwe yê qewmî bilind nekin, negihîn heta istiqlal û azadîbûnê û serxwebûnê, ew ê nexwazin bi me re rûnin, weke carekê min nivîsî jî, ew ê nexwazin me re rûnin hîwarekê bikin yaxî ka çima hûn istiqlal bikin ka were em bi hev re bijîn. Me çiqas şiaratê xwe daxistiye, me gotiye muwatene, me gotiye eyş muşterek, me gotiye em bi hev re Sûriya me muşterek in, ev berve nayên. Ew tenê dibînin wela tenê nifûsa Sûrî me hebe û em zimanê xwe bixwînin heddil eqsa şerîfê wa qencê we wiha difikirin. Yê me ji me tê xwestin em jî şiaratê xwe bilind bikin û em jî heta bila xelk nebêjine muteterif in. Şiaratê me yê Kurdistanî ê qewmî Kurdistanî yek e ji Efrînê heta digihê Cezîrê welatê me ye û em vî heqî dixwazin û mademkî we hûn berve nayên û ev 11 sal e ji 2011 heta niha 9 sal e em her dibêjin em wekhevî dixwazin û qebûl nakin, biratî dixwazin û qebûl nakin, mentiqa hûn îhtîlal dikin, hûn Serêkaniyê di Serêkaniyê, Girê Spî, Efrînê ew tişta we kirî bi rastî di hemû awê xerabiyê ku bi miletê me kirine û em ti hêvî ez xwe wek şexs ez ti hêvî nakim muarada erebî, ez ti hêvî nakim vayên klasîkî jî diştexilin ereb, ez tenê hêvî miletê xwe dikim, ez dibêjim em divê şiaratê xwe bilind bikin, em sewiya şiarê xwe bilind bikin û em şiaratê xwe bidine qebûlkirin diweliyen û alemiyen û ez dibêjim jî xelk eynî îro roj wê ji me dixwazin. Ji me dixwazin niha wextê em bêjin wela bila em Sûriyek muwehed dixwazin û em ferqa me û êdî tune bê. Ka meşrû'ê teqsîmî Sûrî wê kî bikê? Ka meşrû'ê Şerqil Ewsat Segîr yan Kebîr? Em îzen em gotina hikûmetê dibêjin. Em wehdet Sûriya erdan we şe'ben we tarîxan nizam çi û xwe ilga dikin. Em emeliyen meşrû'ê şibih meşrû'ê erebî dibêjin, meşrû'ê Mîşêl Kîlo dibêjin, meşrû'ê Lebanî dibêjin, meşrû'ê va fesaîlê heyî museleh yê şofînî ansirî dibêjin. Em divê meşrû'ê xwe yê qewmî zelal bikin. û eşkere bikin em nema bitirsin tiştek dî nîne em kek bavê manî tiştek nî dî nîn em jê bitirsin tiştek dî nîne em pê bixwesinin tişta ku em hatine xisartin û em vê yek tiştek ji va tiştî hat vê eleqetê xwe meclisê û PYD de em ferz bikin em eleqetê xwe bi Ewropiya re vê eleqetê me hê em bikaribin wa ferz bikin wa bigihîn derekî îro roj bi mesara Cinêv nema me têr dikê mesara Cinêv di do 22 54 ya ewaha nema tiştekî Kurda tê de me nema têr dikê Em jî divê daxwazê xwe bilind bikin. Û we bi telî jî ma Tirka qey rehn me kiriye wextê me gotiye em em Sûriyek muha dixwazin. Sûriya rehn me kiriye Ereba vê va Erebên ku me îhtîlal dikin mistewtenata kirine nekirine. Demek êdî ti feyde nîne. Em divê seraheta xwe bêjin. Em aqlê xwe yê dawî derê gotiye Kurda aqlê dawî yê Kurda heye. Em aqlê xwe yê dawî bêjin. Em qenaeta xwe dibêjin bila xelk nebêjin wela em ne diplomasî ne em ne siyasî ne na. Em siyasî ne û em diplomasî ne û em heqê xwe jî eşkere dixwazin. Yanî niha Kurdistana Iraqê bin çi şiarê çêbû? Bin şiara yan Kurdistan yan neman. Me ev Mela Mistefa bi deh tifinga dest pê kir şiara yan Kurdistan yan neman û Kurdistan çêkir. Çima em ê xwe pê xwe ne bawer bin û em ê çima em jî vê şiarê em ê terh nekin? Ez wilo dibînim mam. Spas gelekî mamoste Sedîq. Pirsa min ya dawî ji Kekrêzan jî heye. Me gelekî dirêj kir li Reşon TV. Em hêvîdar in temaşevan jî wilo bêhna wa fireh bûn me. Mamoste Rêzan îro ro eger ev hat û ev peymana Kurdî çêbû gelo şirîkên we di Sûrî de ji Erebê Sûrî we çiqasî wilo we waxistî sûret de û ne ev peymana di navbera Kurd Kurd çê dibe ne dijî kesekî ye baş ji bo pêşeroja Sûrî jî re baş e wek nimûne bibe nemûne ji hemî kesên Sûrî re heke fidrahat û fidralîk çêbû ew fidralî li hemî herêmên Sûrî wê çê bibe wê bibe nimûzecek nû taze ji bo pêşeroja Sûrî gelo ev têbinî cem û heye ev yanî ev nerîn cem û heye kerem bik. Rastî min dixwest ez gotinekê bêjim destpêka şoreşa Sûrî em çûn Şamê ez û şehîd Miş'el bûn hinek danûstandin me li cem ek Amerîkî bûn Ferensî bûn û hinek muarada Sûrî jî kê me danûstandin dikir tim şîretên li me dikirin wan ji me re digotin sê tişt hene divê hûn gelkî jê dûr bin. Yek jê bê yanî divê hûn dûr kevin ji leşkerbûna şoreşê. Yanî esker di sewra divê hûn jê dûr kevin. Ji ber ku we ku we şoreş bû leşkerî biryara we nema wê ji cem we bê. Ev yek. Ya didua digotin divê win dûr kevin ji bo eslem tisewra yanî ev şoreşa we divê ne bikeve warekî îslamî de. Ji ber ku xwe dike wê miletê Sûrî parçe bike wê nehêlê ku ev şoreş berdewam bibe. Ya sisiya digotin tekez dikirin divê ev şoreş hemû pêkhatiyê Sûrî xwediyê wê bin. Divê bernamê vê şoreşê ji bo her kesê Sûrî bê, ne ji bo pêkhatîkê bê dijî pêkhatiya dî. Bêguman tişta ku hişt ku muarada Sûrî, opozisyona Sûrî lawaz bû ji ber her sê tişt kirin. Mixabin. Keteba her sê qonaxa de. Di leşkerî de jî û di îslamiya şoreşê de jî kê û dijî pêk hatiye jî. Ev hemû jî kê didê xuyanî kirin îro opozisyon hacetek wa heya ku bibin xwedî ji xelkê Sûrî bi tevayî re. Îro em îro bi vê rolê dileyîzin. Wextê ku em karekî dikin wek Encûmena Niştimanî Kurdî û danûstandinê dikin bi PYD re ji bo yek helwesta Kurdî, ji bo ku em bidin xuyanîkirin em dixwazin yekîtiya opozisyonê jî biparêzin. Ji ber gava em yek bin, em ê piştgêr bin ji vê opozisyonê re. Em ê piştgêr bin ji bo pêşeroja Sûrî jî kê. Em ê alîkar bin ku em karibin Sûriyek nû ava bikin, Sûrî her kes cihê xwe tê de bibînê. Ji ber vê yekê bi gerek metirsîn li cem keskî tune bê. Ev ji me tê xwestin bi rastî em heke weka cem hevalbendê xwe yê îtîlafê de yan jî kê cem muaridê bi tevayî em ji wan re şirove bikin. Ev yekîtiya me ji bo me ya, ji bo Sûrî bi tevayî ya, ne dijî kesekî ya. Ne dijî yek va pêkhatiya ya. Em dibînin îro ew ê bibe motika opozisyonê bi tevayî weke çilo Kurdistana Iraqê bû alîkar Iraqek nû hate avakirin. Îro ez wê baweriyê de me ge Ereb yan muarada Erebî xweşik bifikirê, di pêşeroja Sûrî de bifikirê û bifikirê wê çilo karibê xizmetê ji miletê xwe re bike û ev şoreş wê bi ser keve û encam Sûriyek nû wê were avakirin, gereke piştgêriya vê danûstandinê û piştgêriya va vê diyalogê bike. Ji ber em ez wê baweriyê de ma îro em dixwazin muarada Sûrî tev de bi yek bê. Çi qasî muaradeyek bê wê wil qasî piştgêr bê ji me re. Ji ber vê jî kê ez dibêjim îro nama yek helwesta Kurdî ya ku di nerîna Kurdî ge derketî tê de diyar e, zelal e. Em ne dijî kesekî ne, em dixwazin bi her kesî re aram bijîn, em dixwazin welatekî Sûrî xweş ava bikin, em dixwazin ku em tev de şirîk bin pevre di avakirina Sûrî de, em dixwazin ku ev opozisyon alîkar bê bi me re, ne dijî te me bike. Ji ber bi rastî di mesela Efrînê û Serêkaniyê de weke mamoste Sedîq gotî bi rastî gelek tehde hate kirin li opozisyonê hişt ku xelkê Sûrî û pêkhatiyê Sûrî ji hevdû bikevin û yê ku kesekî ji vê meselê sûde negirtiye xêrî rejîmê û xêrî rejîm ew bi xwe yê ku îro bi ser dikeve di va danostan de. Hêviya me ew e ku opozisyon jî û Tirk jî û her kes fêm bike û ev danûstandin ne dijî kesekî ye û ev yekîtiya helwesta Kurdî ne dijî kesekî ye, ev bi tenê ji bo parastina gelê me ye, ji bo parastina Sûrî bi tevayî ye. Belê spas mamoste Rêzan, spas ji bo we her du mamostayên hêja, mamoste Sedîq Şernexî siyasetmedar û mamoste Rêzan Şêxmûs sekretêrê şepola pêşeroja Kurdistana Sûriyê. Spas bo we teva. Gelek spas ji kek Eynayet re. Serçawa. Ez hêvîdarim temaşevanên hêja ku me saet û nîvek bi were xweş qedan dibe, sûdeyek me gihan dibe we her du zanyariyên her du mamostayên jî tiştekî baş balkêş ji wer gotiye. Her wekî dî jî ez laborîna xwe dixwazim ji ber gerek xwişka me Fatma Yusuf Mihemed ew li şûna min ba lê bixabin li bajarê Qamişloyê û înternêt li wir lawaz e. Ji ber vê ez ketim şûna wê de. Ez hêvîdar im ku min jî pirsin baş kiribin, pirsin îroyîn yanî yê vê rojê ya ku bala miletê Kurd dikişîne me ji her du mamostayan kiribin û me jî sûdeyek dabe temaşevanên hêja. Spas ji bo Rewşen TV, spas ji bo mamoste Înayet Dîko xwediyê vê kanalê. Ez hêvîdar im ku em di pêşerojê de rojên hatî de em semînar xweştir û balkêştir ji wer pêşkêş bikin. Bimîn di xweşiyê de roj baş.